Ana em li bajarê Amûdê ne, ji sûkek ji sûkê bajarê Amûdê em dixwazin rawestin li ser haziriyê van xelkan ji vê cejnê re. Destpêkê em bi xwişka xwe re biaxivin. Xwişka me em dixwazin haziriya xwe yê eydê te çawa kiriye? Xwedê ji vê sêdim hatine sûkê bes em dirin ser çi tişt nayê kerîn. Yanî ne cil ne ne caw yanî çekê zarokan yanî tiştek nayê kerîn. Bes em mecbûr in em bikirin. Ne bi kêfa xwe êm me heye êm keçika min tû çike çekê zarokan nakirin. Bes xwedê min çê xelkê bê ku zarokê wan pir bi û bê çeka ji wan bikirin nayên kirin yanî divê meblexek pir bi te re bi heta tu bê bikiri. Çî din jî û xiradê malê jî tew êm ez mala nehim yanî xiradê malê jî nayên kirîn. Min hinek tişt kirîn xwedê ne bi dilê min jî bes mecbûr im divê ez bikirim. Min tiştin kirîn min tiştin hiştin bi ecilandine. Ma ez çawa bikim? Spasiya te dikim xwişka Delal. Em dixwazin vegerin ji xwediyê dikanekê re bipirsin gelo çima ev wiha bûn heye? Çima welatî nikarin van pêdiviya bikirin? Ji kerema te re navê te bi xêr? Mamosta Birayê Hisên ez dixwazim tu biaxive. Çima wilo yanî welatî gaz nêdikin ji bihabûnê ser vê yekê dikarî ji min raweste? Wela mesela bihabûnê em dibêjin em qeyn em dorpêçkirinekê de ne. Astengiyê me gelkî giran in û belkî newek ji aliyê ticara de newek belkî ji îstiqlalê jî hebe. Dahat di vê fetrê gelkî biha bûye û em gelkî li ber dikevin koçberê me nî Hesekê gelkî gaz nadikin îmkaniyatê wan tune ne bi tena xwe hatine vê dekê û gelkî ji wan re gelkî giran e. Ehla û sehla. Birayê Delal tu jî wek dikançî ez dixwazim tu ji min re biaxive yanî Eyda îsal û a par çawa bû ji alî buhabûnê û erzanbûnê? Ya din, hûn dizanin gelek koçberê me yê Hesekê hatin Amûdê. Ser vê yekê jî çi bandora wê hebû li ser sûka Amûdê û vê cejna hanê? Bi Xwedê yanî weda sal bi sal xera dibe. Yanî em ji te re bê îsal wek par bi Xwedê xerabtir dibe. Xasten vê yanî îsal Li nêzîke di rojiyê di nêzîkayî li eydê bû û ev mişkîla Hesekê çê bû û ev koçberiya gi çê bû hatin vê dekê gelekîn hatin xelkin hatin tengayê de ne yanî mecbûr in no ji xwe re xiradekî tiştekî bikirin zarokê xwe re yanî gelek jî hema wilo tev şihatê û tev tev belkî bedlê razanê hatin mecbûr in bikirin. Îcar yanî em ke xwediyê dikana bi rastî jî em dixwazin alîkariyê bi wan bikin bes mişkile ne destê me de yanî xirad berê buhane ne gi wela hatin vê dekê gelek jê gaz nakin bê wela we ev wedaya istiqlal kiriyê Hûn biha didin me. Na berê bihayî heye û bil'eks belkî cema li bajarê Hesekê li gor em dibîzin hîn jî hîn bihatir e. Îcar tiştekî dest me derkev yanî xem nake. Em jî em jî yanî xwedî dikan, xwedî mal in, xwedî zarok in em nikarin yanî ji bo xwedê bidin. Hema em jî alîkarî ji me lazim e. Bes em heya ji me têm alîkariyê ba dikin bi rastî û bidaet giran e. Yanî ev çend salê me ketin tengayekê dê bidaet giran e û ez dibê qey sebebek jê ê min ez dibînim reqabê tune ye. Reqabê ev beden tune ye li ser li tiştekî li ticarê ê ji me mestir ser mistewa dikançiya em çi ne yanî ji ser mistewa ticarê gi bi kemiyata derbasî beled dikin. Reqabê ev beden tune em bi hêvî ne go cîhatê mesûl gi reqabê ser wan hebe ji ber go yanî her deh roj bi sarekê din me yanî va îro va mayî du roj eydê re ez dom bi daet aniyê berî deh roja min nefsa wan wê bi daetê anî erzantir bû ji min re dibê çî ne çî buha bûye yanî bû îstiqlalî bû ber eydê. Îca de wer îca wer vî miletî li berxî bêbuha bûye. Îca em jî rûreş derdikevin û yanî hema hebkî wede xerab e bi rastî. Spasiya we ji kim saeta we xweş. Li gor nerîna milet li bajarê Amûdê karîbûna wan tuneyî ku hemû pêdiviyên xwe yê eydê cejnê bikirin û her wiha xwediyê bazarê dikançî jî dibêjin ticar gava ku dibe eyd Ew jî îstixlal dikin û bidaetê biha dikin.